Bele guhdarên me yên hêja careke dîtirê bernamçê çavkaniya jiyanên boreyne. Em niha nahiya Sinûnê ne, li vê derê li qe'a Sinûnê pêncemîn kongira Meclisa Rêveberiya Xweser a Şingalê heye. Taybetî nêrîna jina li ser vê kongirê re di bernamicê çavkaniya jiyanê de em ê girin ka bi me re bin. Belê guhdarên me yên hêja niha min ba Deya Edûlê hadir bûne taybetî min nêrîna wê li ser kongira Meclisa Xweser a Şingalê re girîn ka weke jin rolê wan li vê kongirê de çi ye û taybetî piştî ge rêveberiya xweser hatiye avakirin hem jin hem mêr li cihê xwe dîde digirin ev rêveberî ji Şingalê re çendê rêveberiyeke muhim e çawa nî baş î? Ser çava ji halê de. Sax bî gelek memnûn. Belê weke min dibînin îro kongira pêncemîn a Rêveberiya Xweser a Şingalê jî heye. Em dixwazin têhnekê qal bikîn çendê muhim e li wextekî wisa de li vê meha pîroz meha Nîsanê li ba Êzdiya kongirek ka hemû Êzdî dîde beşdar bûbin hatiye çêkirin. Gelekê li ber dilê me tiştekî pîroz e û ji vê meha Nîsanê li hemû Êzîdiyeya pîrozî dikim. Hevalê xwe xêrê zîdiya însanê girêdayê vê rêxistinê bê ez vê meha Nîsanê lê pîrozî dikim û bi rastî kongreka gelekê e pîroz e ji me re û pîşketina jinê re pîroz e û ê pîşket dilekî sa Xwedê bisitirînê haka jin bê û haka hevalê xort bê û min divê bi rastî pîşketin hevê. Vê kongrê li hemû însanan pîrozî dikim, însanê girêdaya vê rêxistinê bê û serketin hebe înşela û ev kongrin pîş dikeve fikrekî azad, fikrê Serok Apo em pîşketîne û înşela hemî dîsanê pîşkevin. Em bîjin piştî fermanê Rêveberiya Xweser a Şingalê hatiye avakirin. Rêveberiya Xweser yek jin yek xort em bîjin yan mêr li desteya rêveber de lazim bê hebê. Çendê ev tiştekî muhim e ke ji piştî fermanê ve jina Êzdî cihê xwe nêv Rêveberiya Xweser de girtiye. Gelekê tiştekî qencey pîroz e. Jin jî weke mêr cihê xwe li rêveberiyê de bigirê ev gelekê tiştekî serketiye. A vî fikrî bi ser ket. Û haka terka vî fikrî nedan înşellah wê qenc bi ser kevin û serketin ji me hemû kar re înşellah. Dijminê me li nêv me de çêdibê. Xwedê wekîlê min û te bê haka Merwan Bedel kurê me ba û birayê me ba em bîtir ber Merwan Bedel nediketin. Xwedê wî jî birehmînê. Bes haka hate kuştin bişir bitir xwîna me dikelê. Em zîde midafaa axa xwe û şehîdê xwe dikin em girêdayê wan û Xwedê birehmînê pîrçeko hevalê agir û jî çûn. Em wan jî tîşin bi rastiyê Xwedê. Fermandarê me ke hate kuştin em gelekê pî tîşin û heta em saxin em girêdayê di wan û em jî re soz didin em terkê nedin. Baş e em gelek memnûnê te ne gotineke te talî ser vê kongirê re hebê dikarî bijî. Gotina min e talî spasiya wî dikim. Girêdayê di vê rêxistinê bin terka vê rêxistinê nedin. Bi têr xwe biteebînin li vê rêxistinê de û midafa şehîdê xwe bikin û em li ber şehîdê xwe de heta min saxin em xwîna xwe jî didin û sersaxiyê ji we re dixwazim vê kongrê pîrozî dikim li hemû rêxistinê ser çavê min heyata min ser serê min. Navê min Sabriye Sewkat, ez ji Siyasiyona Meclîsa Jinên Êzdî û ji kenekî Konseya Kenekî ya Tevgera Jin vê dêrkê îro amade me. Bi rastî yanî ciyekî kêfxweşî ye, dilxweşî ye ku meriv di 2014 de lê meyzîne dîroka Şengalê ku gelê vê derkê ne tevgerekê wî tune bû, sekneke wan tune bû û DAIŞ'ê ku ça bi serê wan danî ku îro meriv dinêre nava wî de çiyakî gelekî mezin heye. Tabî ki ev jî bi bi saya Tevgera Azadiyê bi fikir û ramanê Serok Apo hatine roja îro. Ji bo wekî jî çiqasî jî xemgînî hebe. Ji bo wendabûnê me, ji bo şehîdê me, ji bo hevalê me ku çûne şehadetê dîsa jî cihê dilgermî ye, cihekî xweş e ku dilê meriv nizm dibe ku meriv kêfxweş dibe ku îro hew çend gel, hew çend milet tevlî bûne, rapora wan hate xwendin, kar û xebatê kirin, êrîşî ser wan. Bi rastî berxwedaneke mezin di Şengalê dayîn û em jî gelek kêfxweş in ku îro em bûn mêvan. Yan jî em tevlî vê kongrê bûn, bûn nasîbê me em tevlî vê kongrê bûn. Me dîtinê wan, kar û xebatê wan ji nêzîk ve şopand. Ji bo me yanî tiştekî gelekî pêwîst e. Belê hanî weke ku hûn jî dizanin em gelê êzdî civata me bi rastî gelekî mehrûm man ji hem ji terefê dewletê neyarê me hem jî bi ji terefê nezanê nava me de. Em gelekî pêpar man, gelekî em di bin dest man. Hem ji bo ola xwe, hem ji bo çanda xwe, hem ji bo zimanê xwe. Lê belê xweseriyê çêtir tu tiştik tune. Yanî ez dibêjim weke ku meriv nefesê bigire, meriv nan bixwe, meriv avê bixwe, xweserî jî tê wê manê ji bo me civata êzdî. Yanî bi rastî bi hezara gêncê me, xortê me nikaribûn herin mekteban, nikaribûn herin dibîstana. Me nikaribû nava ola xwe bigotana, me nikaribû navê Tewsî Melekê xwe şêrîn gotibûna. Lê belê. Xweseriya giştî de em dikarin ola xwe, çanda xwe, zimanê xwe hemûkî bînin ziman. Em karin li her derê dinyayê de navê ola xwe bêjin. Em karin navê cinsiyeta xwe bêjin weke jin. Hanî vega ev tune bû. Yanî xweserî mafê me yê ziya ye ku em li cîhanê jî û di welatê xwe de em xweyî vê axê ne. Kes nikare bêje em ereb in yan jî em ecem in yan jî em tiştekî din in. Em xweyî vê axê ne. Em herî Ola qedîm in Mezopotamya de, di Kurdistanê de, di Nînova de em êzdî ne. Ji bo wê yekê jî gerek em heqê xwe hanî veke me me şaşiyê kir ku me heqê xwe ji wan nestand. Ama îro şûnde em hatin vê yekê em heqê xwe ji wan bistînin. Me gorî ku heqê xwe ji wan nestand jî wan zilmek, wan barbariyek, wan tiştek anî serê me ku di dinyayê de ew tişt nikarin bên ziman. Ji bo wekî ku wan ew tişt anî serê me îca mafê me Ku em mafê xwe ji wan bistînin. Em terka axa xwe nakin. Bi rastî yanî erê ez 30 sal li Ewropa dijîm ama dilê min bi Êzîdxan ve, dilê min bi Kurdistan ve. Taybetî ez însaneke Kurd im ku ev girêdana min e çanda min, girêdana min e ola min ya neteva min tune bûna min nikaribû 30 salî li Ewropa xwe ser piya bigirim. Ji bo wekî ji bangawaziya min, daxwaza min ji bo hemû jinên Êzdî, jinên Kurd Li çanda xwe xwedî derkevin, zimanê xwe xwedî derkevin. Ev welat welatê me, welatekî din em nikarin ji xwe re ava bikin. Yanî em sedsala jî em li Ewropa bin, em li Bisporiyê bin, herdem em xerîb in. Em nabin xweyî welatî. Ez bêjim îro du roj em hatine vê derkê bi rastî ji morkirî ev jiyaneke li vê derkê dewam dikim hew çend bi kêf, bi coş. Yanî dilê me em naxwazin deqekî here bela ku rojê me jimartî hene. Ji bo wê yekê jî Mafê me ku em xwe bi zimanê xwe, bi çanda xwe, bi ola xwe, bi neteva xwe xwe biparêzin û xwe bidin parastin jî ew maf ê me ye û ti kes nikare vî mafî ji me bistîne. Taybet ez vê yekê dêjim ew mirovê xwe xwe dikin xweyiyê Kurdistanê û li Kurdistanê xwedî dernakevin ez van axaftinê xwe ji wan mirovan re dêjim. Mafê wan tune me ji welatê me xerîb bixînin, mafê wan tune me ji çanda me xerîb bixînin, mafê wan jî tune Ku ola me nebînin ji nedîtinê werin û bêjin em xweyê vê axê ne û paşikê hên gulek bernedin terka vê axê bikin. Ew roj ê were em jinên êzdî, em civata êzdî, em civata êzdîdixan em ê wî hesabî ji wan bipirsin û ew ê li hemberî dîrokê gelek şermezar bin. Rastî yanî wê cem hatin vê derkê jî wê cem me dît gelek dayik hatibûne vê derkê û li Ewropa jî taybet wisa yanî ez dibêjim di xweseriyê de cihê jinê gelek heye û tabî kî Barê jinê jî gelekî giran e. Gerek em vê yekê ji bîra nekin. Jin gelek ked dide, gelek ez dibêjim û bi rastî ez gelek dilxweş im ku îro jinê me yî Şengalê, qîzê me yî ciwan karin xwe bidin naskirin. 2013 de ewala gotibûn em dixwazin jinê Êzdî Ewropa bibin dengê me. Ama lê îro em cihê dilxweşiyê ye ku em weke jinê Êzdî Ewropa em dibêjin jinê Şengalê bûne dengê me, bûne nasnama me û gelekî kêfxweşî ye, gelekî dilxweşî ye ku jinê Şengalê di her qadê de Di asa şer de, di asa her derî de li ber xwe didin û cenga xwe dewam dikin û wêneyekê datînin pêşiya mirovatiyê. Bi rastî gelek cihê dilxweşî ye û di kar û barê wan de serketinê em dixwazin, dewama wan dixwazin. Em ji weke sîwana Meclîsa Jinên Êzdî û tabî kî kenekê jî ez dibêjim Konseya Jin ya kenekê jî em dixwazin bibin wêneyê wî Ewropa. Ev kar û xebata hemû jinê Kurdistanê taybet ê Şengal û Êzîdxan dikin. Em derxin derve, em bêjin jin li wê derkê azad in. Yanî min hinek dewletê Ewropa dibînim bi rastî jinê wan ne weke me berxwedar in. Jinê wan bûne meta weke robota kar dikin, mal de dikin, wisa dikin. Ne xweyî weke me îradake mezin in, îrada wan tune. Îrada min hatiye bindestkirin. Ji bo weke yanî îradeke mezin li Şengal heye di nava xweseriyê de û ev jî gelekî tiştekî xweş e. Meriv dibîne ku Kurdistan gav bi gav ber azadiyê ve dihere. Jenosîd jî hate qebûlkirin, gelek saziyên êzdiya, gelek însanê me êzdî, gelek me weke jinê êzdî me gelekî ber xwe da, me gelek kar û xebat kir. Taybet yanî ez bêjim ev polîtîka Ewropa û ya Almanya ev ne yek sal dest pê kiriye, ne du jenosîdê de dest pê kiriye, di salê hefteyê de dest pê kir ku Kurdistanê ji êzdiya ez bêjim ew polîtîka kapîtalîzmê, emperyalîzm ya faşîzmûsê ye. Ku Kurdistanê ji Êzîdiya vala bikin. Bela ku tirsê Faris, Ereb, Ecem û Tirka Êzdî bûn. Bela Êzdî bi çanda xwe û bi ola xwe qedem ve girêdayî bûn, bi axa xwe ve girêdayî bûn, bi çiyayê xwe ve girêdayî bûn. Erê çiqasî feqîrî hebû, çiqasî zilm û zorî hebû, bi axa xwe ve girêdayî bûn. Wana ew derî vekir ku ji bo Kurdistanê vala bikin ji Êzdiya ku ew çand û ew ola ku ez bêjim ew îsanê me ku bi destê şûr hatin misilmankirin. Weke her kesanê dinya dizane îslam bi şûr hatiye ketiye Kurdistanê. Ji bo wê yekê xwestin ez bêjim wan îsana ji xwe di alê olî de asîmle kirin, xwestin di alê çand û ziman de jî asîmle bikin. Yanî ev dewleta Alman salê hefteyê henî vêga vê polîtîkayê ser civata êzdî dike, dixwaze wan vala bike û ew qetlîamê ku em qetlîamê sor em tê de derbas bûn em me têk nebirin. Bela ku mêrxasiya Kurda û êzdiya gelek e. Dixwazim bi qetlîama spî di alê fikir û raman û çand û kulturê de me têk bibin. Û bi rastî ew jî ew jî sîleheke herî mezin meriv hemberî civata pêk bîne. Lê belê em di wê hêviyê de ne, di wê baweriyê de ne ew ê negihîjin armanca xwe. Henî ji me were, henî ji nê êzdî were, henî ji me rêxistinê êzdî ya Ewropa were, em ê her dem ser çanda xwe, ser zimanê xwe, ser kultura xwe em ê jiyan bikin û em ê berê me yê her dem li Kurdistanê be. Berê me tim li Êzîdxan be em ticar yanî em ticar welatê xwe ji bîra nekin em mînak bidin em dareke ser kevir hatine şînkirin li wê derkê. Kengî be jî em ê zuha bibin em ê bikevin. Ji bo wekî jî yanî çawa dibe bira bibe em ê herdem vegerin vê axê. Ji bo wekî gerek em qedrê vê axê zanibin û em bi zanistî nehêlin Kurdistan were valakirin Êzîdxan neye valakirin. Belê guhdarê Çira Şingal em niha li ba xwişkekê hadir bûne. Taybetî em ê nêrîna wê ser kongirê re girin. Ew jî beşdarî vê kongira Rêveberiya Xweser a Şingalê bûne. Taybetî ew weke jin çendê muhim e ke Rêveberiya Xweser cihê jinê jî dîde heye ke jin jî weke mêr cihê xwe Rêveberiya Xweser de digire nêrîna wan ser vê yekê re çi ye çawa nî baş î? Ser çav ez bi xêr hatina we dikim. Bi rastî îro 15 meha çara heke kongira me ya meclisa giştî ye yanî em endamê tajin e hema em ê di wir de cihê xwe girin. Belê çendê muhim e ke li wextekî wisa de li meheke wisa pîroz li ba Êzidiya ke kongreke Rêveberiya Xweser hatiye çêkirin. Bi rastî gelek yanî ev tiştekî muhim e heke ji me Êzidiya re heke weka her du sal ev kongira nol bête çêkirin. Ev tiştekî yanî gelekî muhim e di ba me Êzidê yanî ji mecliseke xweser e. Berî 2014 yanî heke weka mafekî jinê nebû yanî nikarî heke cihekî de rê yanî cihê xwe bigire heta medresê û nikarî çi nikarî yanî hem jî çi cihekî bes nihanekê yanî piştî 2014 heke karê cihê xwe her tiştekî de bigirin meclisa de tajê de di padê de yanî yek jin û yek mêr yanî heke cihê xwe di wan tişta de digirê. Belê min nêrîne te weke keçeke êzdî ev pêşketin çendê Şingalê re diqencî? Bi rastî pêşketineke geleke baş e heye keç keç û jinê êzdî ji xortê êzdî re geleke baş e yanî her diyanetekî tê de ne besê êzidî wê heke tiştê wiha de cihê xwe bigirin. Baş em gelek memnûnê te ne gotineke te talî hebe dikarî bijî. Bi rastî ez vê kongrê tevayê Êzida pîroz dikim divî çend Êzidî çend hemû bûne destek yanî Êzidî kî derê wan ne bes di Iraqê de bûn destek ji xwe ve eyda me jî hat bi xwe Êzidî yanî hek tefaqine û ne destekin ji ber ya heman nedikirin di eyda eyda feqîra ço ve eyda me jî hat ez hêvî ji Êzidîya çend hemû dikim mêdengên bikin yanî çend hemû bin tefaqek û eyd û ceşnê wan di vê giran û eyda çend Êzidîya hemçika pîroz dikim. Sax bî gelek memnûn. Gelek spas. Guhdarên me yên hêja niha min va Xezalê hadir bûyîne taybetî me nêrîna wê ser kongrê re girên kav kongre ser çi esasî hatiye çêkirin çawanî baş î? Sağ ol ser çawa. Belê serî dem jin ser xêrê be kongra we ev kongra pêncemîn a meclisa rêveberiya xweser a Şingalê ser çi esasî ev kongre hate destpêkirin? Sağ bî spas. Em jî vê kongrê tevayî miletê xwe pîrozî dikin û li malbatê şehîdê xwe em pîrozî dikin û li seroka xwe em pîrozî dikin. Em bi hêvîna ev kongir bibe kongreke serkeftî ji ber pêşeroja miletê me Êzidî bibe karibe bê bersiv pîşiya her êrîşika hat bigire. Ev weka di kongir derbas bûn ma cihê xwe dîwana meclisê de digirte ser seroka meclisê bûm. Aniha me pêwîstî dî li vê fetrê de em kongra xwe pêşwext em derxin. Ji ber dem dixwaze hinek valatî hebû alê rêveberiyê de hinek valatî hebû li alê di de hinek valatî hebû me xwest em vê kongrê derbêxin heta em karibin rêveberîkê vê rêveberiyê kamil bikin rêveberî tê te guhertin karibê vî kar û xebatê heta ez dike ev bû nêzîk 4 sala ev kar û xebat melda meşandin me gihand heta ez dike rixmî gelek êrîş hebûn gelek leystok hebûn ser vê rêxistinê û ser miletê me Êzidî me karê em hinekî pîşiya wan tişta bigirin em bigirin weka tifaqiya nehê cotmehê bû ev êrîşê tên ser hevalê me bûn ev şerê taybet bû me hinekî pîşiya van girt me ev leystok dane sekinandin aniha jî dem dixwaze em kongra xwe derêxin ji ber niha bêdengî hine gelek leystok hine pişt vê bindekiyê gelek leystok hine her yek tifaqiyet xwe çêdike ser me miletê Şingalê em wek miletê Şingalê lazim e li hişarê vî tiştî bin lazim e em karibin bi wesîleta vê kongrê em em karibin bibin bersiv ji her êrîşa hat re danî em nehêlin miletê me weka bi qan fermane û nexweşiyê dire derbas bê. Belê mîhvanê dike tevlî vê kongrê bûbûn ji kû mîhvanê we hatîne? Mîhvanê me jî em xêrhatina mîhvanê xwe dikin ji kî derê hatban ji dûr ji nêzîk miletê me jî li vê derê adir bûye û mîhvanê me jî mîhvanê me ji Ewropa hene ji Almanya hene ji Silêmaniyê hene ji amagîn sehel neynewa mîhvanê me hene مكونê Ereb mêvanê me hene ehzab weka Hizb Teqedim û ew mêvanê me hene ji van ciha hemî mêvanê me hene û cihê xwe li vê kongrê de digirin û em dixwazin tiştê ser mesleheta Şingal bê û miletê Êzidî bê em û ehzabê li minteqê de em pêk re karibin المصلحة خەڵکێ شنگالێ بێ ئەم اتفاقا پێک re bikin û ji ber em karibin careka ditir Şingala xwe ava bikin û karibin careka ditir ew miletê me heta niha koçberê bi çadira de vegerhê careka di Şingalê. Belê dixwazim vê pirsê jî bikim gela rêveberiya xweser de jin jî cihê xwe digire. Li vê rêveberiya xweser de çendê tiştekî muhim e ka hevbeş e hem jin e hem mêr e. Bêguman ev wek modelekî nû ye. Ehzabê de mesel hevserokatî nîne. Lê hema piştî fermana 2014 me xwe li ser fikr û felsefê Abdullah Öcalan seroka po me xwe rêxistin kir. Li wir de mesel hevserokatiya. Sîstema hevserokatî mesel jin û zilam weke êk ji ber Ereb wedigîn el-mer'a nisf el-mujtema bil'eks em wedigîn jin jiyane jin nebe jiyan nîne. Hinekî zehmet jî dihat nober hinî zehmetê dihat ji ber ev fikir nedihate qebûlkirin bi vî şiklî çawa jin rêveberî be, çawa jin zilam bi rêve bibe, çawa jin cihê xwe di rêveberiyê de bigire. Li hema me karî heta bi estikê em vê bidene qebûlkirin. Aniha me ev daye qebûlkirin. Sazî û meclisê di me hemî de hevserok jin û zilam her do ne pêk re kar gîldene meşandin. Ji ber heqa her do nebin kêm dimînê. Heqa jin nebê kêm dimînê, heka zilam jî nebê kêm dimînê. Her do karkî pêk re didene meşandin. Baş em gelek spasiya te dikin. Te wextê xwe dama ke we li dîwanê ji te cihê xwe digirt. Gotineke te talî hebe dikarî bîjî. Sax bî spas. Gotina me ya talî em bi hêvîna ji xwe rêveberî wê êta întixab wê çêban rêveberî belkî bête guhartin. Em bi hêvîna însanê heta bes dikê me bi kar anîbû. Heka me nikarîbû bin bersifê ji her tiştî re. Em lêborîna xwe jî dixwazin ji miletê xwe. Em bi hêvîna rêveberiya derkeft karibê bibê bersifê ji her leystokê re, ji her muamira ser miletê Êzîdî re û min spas dikim. Gelek memnûn. Belê guhdarên me yên hêja min nahiya Sinûnê hadir bûbûn taybetî ke îro kongira pêncemîn a Meclisa Rêveberiya Xweser a Şingalê bû. Her wisa mêvan ji Ewropa, ji Silêmaniyê, ji Deşta Neynowa hemû pêkhatên Şingalê li vê kongirê de hadir bûbûn. Me xwest taybetî nêrîna jinan li ser vê kongirê û girîngiya wê re bigirin û me guhdarên xwe re parve kir ta careke dî bimînin xweşiya de.